tariyê ditirse. Wekî her êvarê, wê êvarê jî li bêxçe ku roj diçû ava, kêzikên me yên rindik dîsa haziriya xwe dikirin ku razên. Lê belê vê saeta ha Kamîlaya Maşot li derve çi dikir gelo? Ez ji tariyê ditirsim. Naxwazim vê garim razim. Ji tariyê tirsê vî kêliyê ha ku bê îhtimala 50% tu yê bê bi pingirê şevê. Ez ê nebim binbinîka şevê. Ez ê jî wekî benî bibim binbinîka xweşik. Ta li wan rengê min î delal binere. Qey ew ne bes e ku tu bawer bikî? Lê belê min gelek maşotên xweşik dîtine ku bûne pîmpinîkên şevê yên nexweşik û perikreş. Lê helbet dibe ku nebî wekî wan. Kêzikek tenê hebû ku jiyana wê ji yên din bi temamî cuda bû. Foebê bispisok. Gava tarî diket erdê ji xew radibû. Merheba Kamîla, xêr e, tu hê jî ranezayî? Malvin jî ji min re got gotê bibe pinpinîka şevê ya nexweşê. Eger ez îşev ber şibakê bisekinim weke şoqekî. Oh, wê pir baş bibe. Spas. Şev baş keçika delal, hey hebî ji kêzikên xerab. Dikarim îşev bibim nobedar li ber paceya te, ku di şeva tarî bibim ronî ji te re. Belê Kamîla, dixwazî ji te re nobedariyê bikim. Şev baş bêbê. Ha, xewnê xweş e. Lê belê di hişê Kamîlayê de hingî fikrên ne xweş hebûn, nikarîbû xewnên xweş bidîta. Ya Star, Xwedê me bistirîne. Kamîlayê di xewa xwe de bi dengekî wisa bilind kire qarîn ku hemû kesên li bêxçe dengê wê bihîst. Ez ji tariyê pir ditirsim. Benî û Betiyê dê çawa bidana fehmkirin ku bi şev jî mîna roj e û ne hewce ye ku bitirse? Em ê leyîstikekî bilîzin, navê wê şeva bi roj e. Em ê perdeyan bikişînin mîna ku bi şev bê. Wê dîsan cenewir li wir in. Cenewir in çi Kamîla? Tu cenewir nînin. Binêr, wa li wir ê derê ye. Ma hûn nabînin, canawerê ku maşotên biçûk dixwe. Oh! Ew, ka lê binêre, ew laliyê nav baxçe ne. Hih, lê ew çi bû nexwe? Deng nehat we. Xwe veşêrin zû, zû. Na Kamila, ew dengê qirçeqirça xaneyê Betê ye, netirse. Ew çi ye îce, qirçeqirça çi? Erê, dengê qirçeqirçiyê ji xaneyê te tê. Roj li ber germa tavê disincir û vedizele, bi şev dîsa sar dibe loma. Na, tune ye. Wê rojê Kamîla hingî rehet bûbû ku tew êdî dixwest di tariyê de jî bilîze. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Min te girtî. Ber bi êvarê Benî pir westiyabû, êdî hal tê de nemabû. Ê di wexta rezanê bi xatirê te. Xewa min nayê. Binêr, ez te hînî tiştekî bikim. Gava ez qozeyan dijmêrim wî gav xewa min tê. Haydê em bijmêrin. Qoze yek, du qoze, sê qoze, çar qoze, pênc qoze. Piştî demekê Benî şiyar bû. Lê belê di wê derengiya şevê de Kamîle bi ku de çûbû? Ti canawer nînin, ez natirsim, qet natirsim. Merheba bayê hênik, dizanim tu yê. Ti car natirsim, ez qet natirsim. Natirsim. Tu canawer nînin, ez qet natirsim. Qet natirsim, natirsim. Dibe ku yek pir biçûk be û ji tariyê netirse. Lê her wiha dibe ku yek mezin be û ji hin tiştan bitirse jî. Hêvîdar im ku tiştek pê nebibe. Pir tarî ye. Kamîla! Tu li ku yî? Kamîla! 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 Hey, kesî heta niha ji we re negotiye ku bi şev divê hûn razên. Bibexşîne Malvîn, em li Kamîlayê digerin. Nebêje dîsa ev maşû te haye. We her kesî ji xwe wira kir ji bo vê pitikaha ku ji tariyê tirse. Me xilas bike ji vê, me xilas bike. Tu tirsiyayî, tu tirsiyayî. Kamîla, tiştek bi te hat? Carekî din tiştekî wisa neke, tu fehm kir? Ji bo çi wê hindik mabû ji tirsan bimira me. Marvin, ne hewceyê pinpinîkê şevê te bitirsîne. Maşotekî wek min jî te ditirsîne. Ez êdî bi te re napeyvim ji bo min tu tune yî. Vê tu dikarî min efsûnekî piçûk bikî û alî min bikî ke ez hilkişim jor û herim mala xwe. Dixwazim herim ji xwe re razêm. Marvin, kurmikekî mîna te çawa dikare bi tenê razê? Tu natirsî? Şev baş Marvin. Hay jî kezikên xerab hebe. Na na, ez bi rastî bêjim. Ka bisekinin. Ê, ê, ez ditirsim. Ê, neçin. Haydê, niha rakeve. Pinpinikên rojê û şevê. Gava mezin bim dixwazim bim pinpinikê xweşik a rojê û şevê. Ha? Belê, heke şevekê hûn rastî pinpinîkekê werin, bizanibin ku Kamîlayê soza xwe bi cih aniye.